Hemd ji Xuda re bin. Bêhijmar selat û selam li ser Muhammed Mustafa Resûlê Xuda bin. Gelî xwişk û birayê misilman, ka em binerin li gorî hedîsa Pêxember aleyhîsselatu weselam bê însanê biaqil kî ye? Însanê biaqil Pêxember aleyhîsselatu weselam dibê ew yê ku nefsa xwe dikişîne hesab, berî ku têkeve hesab û ji piştî mirina xwe re emel dike, yanî hazirlixiya axîretê dike. Dibê însan heşayê bêaqil ew yê ku emel tune ema temenniya cennetê, temenniya başiyê dike. Nexwe însanê biaqil ew yê ku haziriyê dike ji piştî mirinê re gelî xwişk û birayê misilman. Yanî wî yê ku en biaqilê însan a ew yê ku terka dinyê dike berî ku dinya terka wî bike. Ew yê ku qebra xwe ronî dike emelê salih dişînê berî ku têkeve wê tarîtiya qebrê. Ew yê ku Rebbê xwe ji xwe razî dike berî ku here cem Rebbê xwe, yanî li dinyê emelê salih di reya Xweda de li gor sunneta Pêxember aleyhîsselatu weselam dimeşe, malê xelkê naxwe, kesî naxapîne, çimkî Pêxember aleyhîsselatu weselam gotiye ê ku me bixapîne ew ne ji me yê, yanî ne li ser ew tiştê ku Resûlê Xweda anî û ew qanûnê hanê û li ser sunneta Resûlê Xweda ye. Çer dike, li gorî wî hawî dimeşe, Rebbê xwe ji xwe razî dike, berî ku here cem Rebbê xwe. Ew yê ku nimêj dike berî ku nimêj li ser bê kirin. Yanî malûm e em bimirin wê nimêj li ser me bê kirin. Îşte ew yê ku nimêja xwe dîqat dike, berê xwe dide qiblê û ji xwe re nimêj dike, berî ku xelk wî têxin mezel û berî wî bidin qiblê, berî ku xelk nimêj li ser bikin, ew ji xwe re nimêja xwe dike. Ew yê ku xwe dikişînî hîsab, xêr û guneyê xwe dide ber hev, gelo ka heyata wî zêde di başiyê di qenciyê re derbas dibe an di xerabiyê re derbas dibe, îşte însanê bi aqil wiya ye. Îro gelî xwişk û birayê misilman emel heye hîsab tune ye. Yanî kî çi bike jê re dimîne. Ema sibê li axîretê hesab heye. Emel tune ye. Ji ber wê yekê emelê ku hûn ê nikaribin hesabî wî bidin li axîretê gerek em nekin. Emelê ku wê bibe sebebê li axîretê dixûla me yî cennetê, xelasiya me yî ji ezab gerek em wî emelê hanê bikin. Esil en biaqilê însana wiya ye. En yatırima mezin ew dike gelî xwişk û birayê misilman. Xwedayê Teala me we tev dibigerîne ji bi aqilê axîretê û Xwedayê Teala bikin nesîb ku Xweda ji me razî be berî ku em herin cem Xweda û Xweda qebra me we teva ronî bike a miriyê me berî ku em herin qebrê. Xweda bikin nesîb ku xwe em xwe bikişînin hesab berî ku em melayket me bikişînin hesab. Bimînin di xêr û xweşiyê. Selam û mexfîreta Xweda li ser we be.